Wextê te ser wê heqî re gav kir ba weleyê te ser xwe re jî gav kir. Yimkin te gav kirî û tu pê dihesî. Ka ji min xêr e. Tabî Êk şorê min digîne. Beko cemaeteke de bî kel pîşen û kesî kel di cemaet de tune bi hinê bikarin. Hinê kelê bikarin. Wey. Law kûr nake marin min. Kesî kûr cemaetê de do tune bi kesê bikare. Wextê ez waj min xêr e ez ker weyî kel û weyî kûr dikim. Weyîn weyî ker. Pêl heqa me min. La wane ji Xwedê da ji filan merî xêle me. Bê ji Xwedê da. Suretin hene bilfeil nên hezkirin. Lakin qedrek heye. Te hez nakî xêrî te hez dikine. Însan. Ben suretin hene li bin miletekî 40 milyon Kurd rêxistî wa sureta. Li ser wî jî dem dike. Xwe îzin surete. Te xêrê dem dikî. Te ji vê dengkirinê çi faydê dibînî? Te wellahî mehkemek heqê heba jinê te yê pûte kiro. Ew ne merî zil elê bide û tu îhane kê. Wellahî ê pûte kiro. Û belkî zikî xwe de jî pû dike. Bes weyê pû dike ne tişkî xwe min re ye, qîza min e ha. Xaka min e, qîza min e. Heqiyê zane û heqaretiyê te zane. Tu însanekî heqîr e, te heqa hinda dike. Bi na derûçkî te na dizikî xwe de pû te dike. Were ji ba îslûbî bide. Ne timeriyê. Berde law Evtico ne timeriyê. Ê bi cih bike. Tiştekî melmûs, tiştekî gel ji te înan ke, heqaretin xwe mezin hene kişf ke û tu kure cem jî we bibî. Loko min re bî kolo. Eno qarim ez ön mecî kolim. Ne xeberekî jî. Ev çavê tu dibî kûr e, ev qulaqê me tu dibê ker e, ev zimanî evokata profesora me tu dibê lal e. Ê tu heqîr e. Ji şexsê me hez meke. Gimêjî di serî te de heye û nexwe jî bi te re heye gulmekalan e. Nexwe yanî hesiyet. Gulê nê. Di nebûşê di gulê nê. Di fede re jî bî biskê bûk bûk ji daw bike ji wê şirî tê. Xew gul wî nanê. Ê yarim ji ber çi va? Tu gulê nanê, tu xista xwe tenê. Mimkun e î bêrdeş te nîzîk pêr xewa dere. Ê xêrê tu ser û rojî qut dikî. Lew heqî wek gemarê zikî xwe çeke çeke. To te min re bilqî kirî. To tî malê min. Ez wesiqim te min re bilqî kiriba tu bata malê min te di ber min de xwe baş da xêrî xwe. Te nehotî tu ustûbî min jî nizanê. Va hicûmê paşî û kes bi te re serî xwe nahezînê tu bi tenê. Di hundirî te de yek ne razî tu we bibê cîhanê nikan bi rûyê te din, tu çi faydeyê jê dibînî? Ên di hundirî te de yek ne razî tu jê xêli ne razî ne, bes nikan bi te re bibe. Te tu xêr e defterê xwe reş dike, tu heqaretê ser xwe îspat dike. Tu çi fayde jî dibînê? Ji min hez meke, ê gul me xweliz min neke, zû xwe te re hebe, têr xwe poşman bibî. Hacî Xelîl min merdimkî zana ye. Wa bibe. Wa xeberê te, wa zikreşê te jî here û wayî gişta diqere wextê te di elê min bide mimkun hew jî bikeme. Bê wele xeyo. Mêrik o zikê xwe li xwe ne. Ne zikreşê, lê îşte li ser bi terkîba çê dike ne melmûs, tu nizanî. Helwa me xwelê tu di. Mademî tu Kurd e, tu ne razî ye, ez nexwendeme. Di nav 14 dewlet Ewropa de ji heftê de heta nako heftê pênca, heftê û şeşa, heftê û hefta, heftê hesta, heştê pênc salan ser hev de Wezaret Seqafê Wezîrê Ewropa û Îsirê vebira kontrat kirin dikê va Ebû Elî Mede em kêş talibik xwe cama ra biweşînin wê gewrê we hincirî wê tembirê mila miletî me gulê ne ewilê dime an defanê dime. Gidi Kurd ere ferqa. Ji 76 de naka 91 in. Çend sal in? Naka 2001 in. Evan no çend sal in? 76 û 2001. Demek 26 sal. Wa talibê cama hatine li konserê min sêr kirine gul wa hincirê nane û gul wê temirê nane bi luxên Kurdî. Deng Kurdî, meqam Kurdî, Kurdî, têl Kurdî. Ber vê bî şeş sala yemkin hakimekî dil Parîsê hebû Fransa ji Kurda xêlî bû. Yemkin ser esker hebûn ji Kurda xêlî bûn. Yemkin lîwa, mereşal, girênal hebûn. Dosê Kurd bi çavekî din dîbûn. Wekî til elê dideyê hişt lawî wî dijî wî rabe. Çunke ew ê çaxê hakim bû çû. Yê nemir bê ji teqayê bir ya lawî wî şîne teslîm birî ya lawî cîranî wî. Gelê ji van talibit cama hatine li konserê Babê Elî sêr kirine ekîd naka hewmetê Fransa gî ji wan a ye. Bî şeş sala hakimik namîne, bî şeş sala wezîrê dîfaa namîne, bî şeş sala reîs cumhuriyê namîne. Newa ye? Na. Yani tu nare ferqê nagna wextê Fransa ji ber Kurda wa yekcara diqerê wa çundinî Beytul Elê dide sebebe Beytul Elê dide nîvî Fransa naxwe bi ser Kurda da hin hiniyê yani tu xerîb dibînê ku ji bo yî tu jî xêrê dayê ji wî da webiyê wek du zirarê min ser te çi ye ku tu Kurd î bes ku tu ne Kurd î tu bi Kurdî deng dikî eleqe te dirist. Tu Kurdekî rastî ba. Profesorêt Fransa û Ewropa min re gotin tu newtî bi te mirê dê. Tatê Kurda ehya ke tilek ekey qirat vano, tatê Kurda ehya dike xelkê naskirin dê Kurd kî ne, zeyî xwe çi ye, xincirê xwe dibe çi û mosîqê xwe dibe çi. Va na talibit cama nêzîkê Yanê 700,000, 800,000 talibî cama me jê re 17 kirî. Ed Barîzê ed Fransa, ne Barîzê ed Fransa. Ew dewra çû nakina wanê jê li Misir dikirin û gul hencirê min dinan mutercim jî hebî ji wan re tercüme dike eva Kurd e, eva hencira Kurd e, eva mosîqa Kurd e. Nakina wana îbî Cirinal heye, îbî Hakim heye, îbî Meriyê Reis Cumhuriyê heye. Yanê A min tev xerab heve te qîn tu di xew do bû. Nedîwî Kurd nana açiq Fransa piştê bigire. Eceb te înan ke ji min do bû. Tu pir çirê xwe dikê. Tê nizanê here malê xwe, tu qiçikê xwe re kulfetê xwe re nizanê heyat di çi dayê, merab çi pêş û dere çi şîn do dingê. Tu xê li ser ay nûcûm jî dikê. Wey cimê te dike hele leştekê xwe pirs ke. Ku ta be dîn pêşî eceb razî ye. Kirî ne razî ye, zoq bere heye, ne pîs e, ne dilî xwe ketî min. Ez çi me? Ez Yûsuf eleyhîsselam im. Ez kurdekî fiqara hesîra kurda me. Te çima ji heqî min re deng kir? Ê tu xwe li pêşî min re wextê xwe najon te silah ser çavê te naxin, xwe tayî te nakin. Jindûyî te do pê re bigire were. Zêde xwe erzan meke. Mademî tu kurd dike şoreke bike mila tu cida be. Mila tu dib te re bîn amîn. Yanê daye ji heqaretiyê, daye ji hesûdiyê, daye ji zikreşiyê. Tu ne cîranê min ê belkî tu ji derê xwe ditirsê sibe do. Êkel qeze kerd. Ê min re cîraneke kirine bi emir û bi 10 sal û 20 sal qiçikî xwe di ber min de didin. Tu ji wan şereftir e. Tu ji wana bi namîstir e. Ê qe cîraneke min re nekirî ji meqalet min fehm dike. Li malê xwe dibê 10 sal min ji Ebû Elî re. Tu ji wî bi şereftir e. Tu ji wî zanetir e. Na bi elê barkê here, madem weqo va erda ê te ye sera dimeçê û di neroziyê. Ê barkê here, de xulê vê alime gîm serî te bir tu yek dibî wekî wî nebînî. Dê bibîn. Ez ê neytê ne. Dige kerê xwe bi hespê esî re bibe dî neytê ya.